Li Servan Mijaramê berêxebûna bajarê Bambergî Almanya jî Ferat Welî endamê rêxistina dengê girtiyan bi Meriya Tevxîra TV bultenê Birêz Ferat te dengê bextiyar kir bê çawa behs dike ku ew di zindanên rêveberiya xwe ser de rastî gotinê nexweş û lêdanê û îşkenceyê hatine. Gelo ka mafê girtiyan ku rêveberiya xwe ser bê band dike? Bilê dem baş, berî her tiştî ya spasiya televizyona we dikim. Wîro ev derfet dan girtiyan û rewşa wan zindanê pêdê di û çekdarin din jî. Bi rastî gelek îyego ji zindanê pêdê derketine, me gelek ji wan dîtine û me hale tewsîx jî kirine li cem xwe. Bi rastî lêdan jî xwarine, îskince xwarine, gotinin nexweş gelekî bi xeber û bişîk îhanet bûne. Bi rastî yek ji van nîmûna jî mamoste me rehma xwedê lê bi mamoste Salah Seîd endamê Partiya Demokratî bû ew jî di zindanê pêdê de ma piştî got derket şelelê li çavî wî xist û piştî demekin jiyana xwe ji dest da. Balkêşe got ji ber wê lêdan wê îskenca got di zindanê de mamoste Salah jiyana xwe ji dest da û evaya tiştekî gelekî nebaş e û tiştekî gelekî xeter e. Go li hundirê zindana de yek îhane bibe û xeber û rewşa wan jî gelekî nepaqij e. Yani zindanê wan nepaqij in, zindanê wan gişgemar in, zindanê wan tişkî baş tê tune yî, yani tişkî in wela tê ve ev zindanê tê tune yî. Bele Birêz Ferat, hûn weka rêxistina dengê girtiyan û çi ji va girtiyên siyasiyên di zindanên rêveberiya xwe ser de newekiriye? Bi rastî em weke rêxistinek mafê mirova, wek rêxistinek mafê mirova, em karekî baş dikin li Ewropa û li hundir jî hevalê me hene em karekî dikin. Bi rastî berî demekê mekteba menî a karê ji derve li Fransa bû, em ana hewl didin ku em hala tewsîx bikin û em rakin mehkema adli duwelî û em qediyakê li ser heyedê rakin ji bo rewşa van xelkê gowinda ji bo rewşa van xelkê got ta'zîb dibin û îhane dibin û gelek ji wan derdikevin bi nexweş derdikevin û jiyana xwe nikarin wek berê derbas kin. Bi rastî me wezareta Almanî jî dît xelk tev di ji wan nerazînin, dibêjin em ji wan nerazîne, ji karê wan nerazîne, mero newlol bi serê xelkê dike, çê nabe siyasiya bigirin, çê nabe xwediyê gotina bigirin. Lê ew jî xuya yê tiştekî navdewletî heye heta ku roja wan bên wê karibin van melefata derxin û wan muhasebe bikin û belê te behsa aliyê navnetewî kirin gelo we hewl nedan hûn xwe bigihînin aliyê navnetewî da ku destêwerdanê di vê karê ku rêveberiya xwe ser derheqê girtiyan de dike. Belê, bi rastî em giyan gelek devera. Em giyan gelek devera û gelek peyman û soz danime nû ew li ser vê rewşê nasekinin. Rewşa mafê mirova li Sûrî tevayî û bi taybet di bajarê Kurdî dijî ji ber hêza goçek di destê wê de yî PYD yî. Hêza goçek di destê wê de yî Daişê ye. Hêza goçek di destê wê de yî rejîm e. Evana tev de intihaka dikin û xelk di hefsê wan de ne û xelkê îhane dikin û xelkê çî dikin. Lê PYD bi rastî nîzam jî xelkê berdide. Lê PYD hinek li cem wê ne ev bû sê salê wan di zindanê wê de ne wek mamoste Dorsin, Behzad Dorsin, Kavlukiye, wek mamoste Emîr Hamid, çalakbanê Kurd li bajarê Dirbêsiyê. Evana PYD dibêjin ne li cem menê jî. Wek mamoste Mihemed Ismaîl, wek mamoste Abdullah Gedo îro rewşa wan yî tendurustî jî nebaş e. Rast. Em gelekî metirsînek mezin de ne ku ev mirovana derkevin, مشوه در كيفن بنا خوشي در كيفن و اوجي وقت ما مستا صلاح الوان بي جو يعني براستي تشكي ما مستا انور ناسو ما مستا انور ناسو سركرده بارتايا كيتي اوجي انا بشتي جوش زنداني بيدي در كت اوجي نخوش اوجي انا نخوش وروشاوي نباشي انا تشتكي ما ترسينك مزن لباما وقت دنجي قرتيا وقت جفات انا في دولتي جيت بشيكر نبراستي ما قال لك خلق ديتن بلي دما ونبا رخصنين نافنا تويرا ونرونشتن هلوستا وان چبو قالوا وي قاربن علي كاريا كي تشتكي بكن دوي دميدا
او دبيجن انه ام كارن تشتكي معنوي جوار بكن مثلا هون فان انتهاكات ابو سقينن هون بدن ما هون بحولين المحكمه ام كارب تشتكي معنوي بكن انه قابا يكي وك صالح مسلم يا ال دار خليل يا ابي اي تفدمي واي بيدي بين اوروبا قابا قو دعوات لسروان هبه او نكارن درباسي عرضا المانيا ببن نكارن درباسي عرضا فرنسا ببن قال لك دولتي ايجو سوز دانما انه بلي فان حالاتا بو سقينن وبدن ما وامي كاربن يعني انا دفي دما هاني تشتكي معنوي ام جوار بكن لي تشتندن دروجي بيش دي قال لك سوز دانما انه نزيك نزيك وشارة سري باش بيدانين وخشك بلي فرات ولي اندامي رخصنا دنگي گرتيانج باجار بامبرگي المانيا قال لك سباس بو دمو بجدارياتا